Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Ez ê îro behsa lînkan û bookmarkan bikim. Ez dixwazim behsa taybetmendiyeka lînkan bikim ku gelek caran me bi kar aniye. Em herin ser vê PDF'ê. Li vê derê pirtûkek heye wek PDF û di rûpela destpêka vê pirtûkê de jî wek hemû pirtûkan naverok heye. Yanî li vê derê naverok wek lînk hatine nivîsîn ku eger li ser her kîjan ji van lînkan em bitekînin ew dikarin me bibin rûpeleka nû. Wek mînak ez dixwazim herim beşa yekem bibînim, ez li vê derê dikarim bitekînim û em hatin li rûpela nû li vê derê sekinîn. Eger pêwîst bi ez dikarim carek din vegerim û herim ser lînkeka din. Her wisa ew lînk li vê derê li aliyê çepê jî hatine bicihkirin ku bi hêsanî li ser her kîjan ji van lînkan ez bitekînim. Ji ber ku lînk wek bookmark hatine bikaranîn, ew dikarin me bibin ser naveroka ku em dixwazin. Niha li vê derê em dinêrin ku lînk çawa dixebitin. Taybetmendiya ku li vê derê niha me bi hev re dît, li ser gelek rûpelan jî heye û em rojane belkî bi kar tînin. Em niha herin ser rûpela W3 School. Li ser vê rûpelê di beşa HTML'ê de mijara Link Bookmarks heye. Li vê derê şiroveyek heye ku em çawa dikarin bookmarkan bi kar bînin yan jî ji bo çi baş e bookmark û piştî wê jî hinek mînak hene. Em rasterast herin ser vê mînakê. Li vê derê em bi xwe biceribînin, try it yourself. Li vê derê bitekînin. Rûpelek nû ji me re vedibe. Li ser vê rûpelê em binêrin, ev jî wek edîtora me, li vê aliyê kod hene û li vê aliyê jî tekstên xweyakirin. Eger em bixwazin herin ser beşa çar bisekinin, em herin beşa çar, li vê derê em dikarin li ser vê lînkê bitekînin û me dibe beşa çar. Yan jî em bixwazin vegerin herin ser cihêk din, em viya ran bikin, bila rûpela me nû bibe. Niha em dikarin wek mînak herin beşa 10. Em dibînin ku lînk dikarin bi hêsanî me bigihînin armanca me. Niha em edîtora xwe vekin û van tiştan bi hev re binivîsin. Folderekê çêkin navê wî jî daynin 021, di hundirê folderê de faylekê çêkin navê wî bila link html be yan her navê ku dilê we dixwaze binivîsin. Di hundirê badiyê de em ê hinek sernav û paragrafan binivîsin. Em bêjin sernav, piştî wê em paragrafekê binivîsin û di hundirê paragrafê de jî binivîsin lorem, em teksta xwe 10 caran hilberînin. Lorem stêrk 10 yanî teksta me 10 caran were hilberandin. Em enter bikin, em dibînin ku tekstek bi vî rengî li vê derê ji me re hate nivîsîn. Em teksta xwe format bikin. Ji bo ku teksta me baş were xweyakirin em dikarin li vê derê li cihekî bitekînin û format document yanî em teksta xwe format yan jî em xweşiktir dikin. Em paşê van her du elementan kopî bikin. Em wan pênc caran paste bikin. Li vê derê em bibînin tekstên me li vê derê hatin hilberandin. Em niha sernavên xwe biguherînin. Em ID'yek jî bidin sernavên xwe. Ser yek yanî sernavê yek bila zêde dirêj nebe ID. Em vî tiştî ji bo sernavên din jî dubare bikin. Ser du û ev jî bila du be. Ser sê yanî sernavê sê ev jî bila sê be. Ser çar ev jî bila çar be. Ser pênc sernav pênc. Ser şeş ev jî sernavê şeş. Em li vir binêrin ka çi heye. Şeş sernavê me hene û tekst jî wek paragraf li vê derê xuya dikin. Ez dixwazim van sernavan wek lînk çêkim. Ez pêşî tême vê derê li jor dixwazim naveroka min li jor be. Li vê derê lînkên xwe terîf dikim. Çend lînk ji min re pêwîst bûn? Şeş. Em binivîsin P, stêrk, şeş lînkê me hene. Nîşana mezintir. Piştî wê binivîsin A, yanî lînk, anchor link. Kevanekê vekin. Di hundirê kevanê de jî binivîsin sernav. Ji bo ku em dubarekariyan nekin û karê me zûtir bimeşe, li vê derê ez dixwazim paragrafê xwe binivîsim, yanî şeş lînkan li vê derê terîf bikim. Lê ji ber ku karê xwe dubare nekim, ez dikarim bi hêsanî kurt binivîsim û paşê jî edîtor alîkariya min dike. Yanî taybetmendiyeka edîtorê heye, navê wê Emmet e. Ew alîkariya min dike ku ez bi hêsanî bikarim kodên xwe xulase binivîsim û ew û ew ji min re hin tiştan hilberîne. Li vê derê rengê şîn çêbû. Diyar e ku ev taybetiya edîtorê li vê derê çalak e. Niha eger ez enter bikim, ew ji min re şeş lînkan bi vî rengî hildiberîne. Ev lînkê ku niha li vê derê çêbûn, min bi awayekî xulase terîf kirin, edîtorê alîkariya min kir, ev tişt li vê derê hatin amadekirin. Ez li vê derê xetekê dayînim, sernavê min li vê derê amade ne, helbet ez ê vina biguherînim, sernav yek, sernav du, sernav sê, sernav çar, pênc û şeş. Sernavê me niha amade bûne, divê em adresa lînkên xwe li vê derê binivîsin. Wek mînak li vê derê, heger bê bîra we dema ku me dixwest em ID-yekê hilbijêrin, Pêşî me hashtag dinivîsî, paşê jî me navê ID'ya xwe dinivîsî. Ser yek, yanî adresa vê derê, ID'ya vê derê, me daye sernav yek. Ser du, adresa sernavê duyem, sernavê sêyem, çarem, pênc. Me adresê xwe jî li vê derê diyar kirin. Niha eger em li ser lînkekê bitekînin, divê ev lînk me bigihînin armanca me. Yanî em niha divê herin ser beşa pênc. Bi vî rengî lînkê me li vê derê amade bûne. Yan jî em dixwazin herin ser beşa çar wek mînak. Em dibînin ku lînkê me dixebitin. Lê hinek caran heye ku li vê derê rûpel gelek dirêj e yan jî em bêjin PDF heye 200 rûpel e. Em çûne dawiya pirtûkê yan jî rûpela xwe niha em dixwazin bi hêsanî carek din vegerin destpêkê. Çi ji me re pêwîst e? Em dikarin li vê derê li dawiyê em dikarin lînka vegerê li vê derê bi cih bikin yanî li dawiyê. Li vê derê pêwîst e em lînkekê binivîsin. Em herin ser edîtora xwe, li vê derê em lînkekê binivîsin. Û li vê derê jî em bêjin vegere destpêkê. Niha adresa destpêkê ji me re pêwîst e. Yanî destpêka me ku der e? Em pêşî herin li jor, li vê derê destpêka xwe diyar bikin. Em li vir dîsa sernavekê dayînin bi navê destpêk. Em destpêka xwe li vê derê binivîsin. Ev destpêka me ye niha. Em ID'yekê jî jê re terîf bikin. Em navê ID'yê jî dayînin jor wek mînak. Niha adresa xwe em li vê derê dikarin binivîsin. Yanî li vê derê adresa me kîjan e? Adresa me jor e. Yanî ID'ya jor em li vê derê bidinê. Niha ev wek lînk dixebite. Yanî heger ez li ser vegere destpêkê bitekînim, divê em vegerîne destpêkê, yanî vegerîne vê derê. Bi vî rengê em dikarin lînkan li rûpela xwe bi cîh bikin û bi kar bînin. Em dikarin herin dawiyê û her wisa em dikarin vegerin destpêkê. Ev jî mijara me ya îro bû. Heger kêfa we ji van vîdeoyan hatiye, ji kerema xwe parve bikin, kanala min bişopînin û her wisa bidin nasandin, bila ev vîdeo bigihîjin destê kesên ku pêwîstiya wan bi van mijaran heye.